Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, Ferwîn Yûsif bi bîr xist ku deh meh di ser peymana dehê Adarê re derbas bûne û hikûmeta veguhêz tu gavên berbiçav neavêtine û got, Em hikûmeta Sûriyê ya amade nabînin ku gavan bavêje. Divê qanûnên nû û diyaloga semîmî were çêkirin. Tevî alozî û rewşa şer a giştî ya li welat, Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê hikûmeta demkî ya Şamê di dehê Adarê de civiyan. Di encama civînê de lihevkirinek heşt xalî çêbû. Perwîn Yûsif Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê nirxandina xwe ya li ser pêvajoya ku ji îmzekirina peymanê dehê Adarê ve pêk hatiye kir. Perwîn Yûsif diyar kir ku rêveberiya nû, Piştî hilweşîna rejîma Be'sê di peydakirina çareseriyan ji bo pirsgirêkan de jî têk çûye û got, 80 Kanûnê salvegera hilweşîna rejîmê ye û ji bo hemû gelê Sûriyê rojek girîng e. Dîktatoriyek hebû ku bi tunekirina gelê li ser axa Sûriyê hebûna xwe parast. Salek di ser hilweşîna rejîme re derbas bû lê tiştek neguheriye. Pirsgirêk mezin dibin, gef û êrîşên mezin li dijî gel berdewam dikin. Ji ber vê yekê dema em behsa peymana dehê Adarê dikin, em bawer dikin ku ew ji bo gelê Sûriyeyê hêviyeke mezin diafirîne. Desthilatdarek li ser axa Sûrî hatiye rûxandin, lê belê bi xwe re ti çareserî neda bi Perwîn Yûsif bi bîr xist ku peymana dehê Adarê di roja duyem de ji aliyê hikûmeta veguhêz ve hatiye binpêkirin û diyar kir ku destûra nû ya ku ji aliyê hikûmeta veguhêz ya Şamê ve di sêzdehê Adarê de hatiye ragandin ne li gorî berjewendiyê gel e û wiha axivî. Piştî wê dîrokê gelek qanûn û rêzikname hatin derxistin. Cejnên fermî hatin guhertin. Mînak 21 ê Adarê cejna Newrozê ji lîsteya betlaneyên fermî hatin derxistin. Gelek pratîkên dijberî peymanê pêk hatin. Hikûmeta veguhêz ya li Şamê ne di rewşeke diyar de ye ku gavên siyasî biavêje. Ji ber ku gelek deverên Sûriyê hîn jî di bin dagirkeriya Tirkiye û Îsraîlê de ne û gefên Îsraîlê berdewam dikin. Wekî Rêveberiya Xweser me ji peymanê vir ve gelek gav avêtine. Pêşî me komîteyên ji bo danûstandinan ava kirin. Lê belê hikûmeta veguhêz heta niha tu gav neavêtiye. Gavên hatîn avêtin jî gavên di aliyê Qesedê ne. Ji ber hêza Qesede komîtê xwe dane ava kirin, çi di milê perwerdê de be, çi di milê şanda kurdî de be. Perwîn Yûsif diyar kir ku Sûriye dikare bi hev re li ser bingeha saxlem were birêvebirin û wiha dawî li axaftina xwe anî, Em bawer dikin ku em dikarin bi hev re Sûriyek birêve bibin. Em di rojên dîrokî re derbas dibin. Em bi baldarî temaşe dikin ku Rêber Apo çi xeyal dike û ji bo me çi dibêje. Aşîtiya mayînde bi felsefeya Rêber Apo mimkun e. Em bawer dikin ka çawa bi ramanên wî hawîrdorek aram dikare were avakirin dema azadiya fîzîkî ya Rêber Apo were mîsogerkirin. Em berdewam dikin ku felsefeya wî belav bikin. Me her hazir kiriye û her gav di.